Jê wêdetir em dixwazin divan 13 salan de duwarê Kurdî de, duwarê perwerdehiyê de wan çi kir bi îstatîstîkan nîşanî we bidin. Ev îstatîstîk gelek girîng in. Ev îstatîstîk ji bo serdema 2024-25 a perwerdehiyê li Rojava hatibûn amadekirin. Di vê salvegera rizgarkirina Kobanî de ev îstatîstîk ji alî Kurdî ve gelek tiştî nîşanê me didin. Em binêrin, di van 13 salan de 4100 dibistan hatine amadekirin li Herêma Xweser. 4100 dibistan. Di van dibistanan de 900,000 şagird hene. 900,000 şagird diçin dibistanên seretayî, navîn û amadehî.